اف گوندê Dede Ebdal e yek ji gundên navçeya Zirganê ye ku di nava 6 salan de bi awayekî hovane ev gund hatiye tûbarankirin. Di encamê de xanî û malên xelkê tev de hatine wêrankirin. Bi temamî hatiye rûxandin. Ji ber ku dagirkeriya Tirkiyê bi awayekî hovane ev gundên navçeya Zirganê dabû ber topan. Di encamê de ziyanên mezin gihiştine mal û milkên navçeya Zirganê, ji wan jî gundê Dede Ebdal. Kê avêt? Zarok Türkiye. Türk nefesi. Çi bû di encamê de çi bitere? He? Di encamê de çi çêbû yani? Zarar çêbûn? Pazda kulak teyde var. O her pazda kulak cida geçiyor. Kuştu. Ew gundê mala bû bêne ne? Avcı bana emala bu be. Avcı kız teyde avcı harap kere. Ew mere nikar her wê de ne? Ne Ji ber nasihat az semestr nasihat ne ev jî gundê Bûbê ye, yek ji gundên navçeya Zirganê ye ku wekî van dîmenan de dibînin. Ji ber êrîşan bi temamî hatiye wêrankirin. Xwe mamê min jî dibêje neçin ji ber ku dagirkeriya Tirkiyê tevgera li wir dibîne yekser dike hedef. Eyvah, hedef. Ev jî hewşawî bû ku dibêje pazde kulek têdebûn, sawalê wî têdebûn. Di encamê de dema ku êrî çêbû yekser ew pazde kulek jî temamî mirin. Ziyanên madî jî helbet çêbûne ku wekû van dîmenan de dibînin. شلون حاليا شلون الوضع؟ حاليا مقطوع قلوب. ماچه ناوا دلی ما قطیایا اری اف دو مهبونه لیج ترسا کول ما بدن ناوا دلی ما قطیایا. Ev gund hemabêjin ji şêniyan temamî hatiye valakirin. Ji ber ku dagirkeriya Tirkiyê bi awayekî hovane topên xwe yên giran bi kar danî. Ji ber wê jî xelkên gund ji neçarî dev ji gundên xwe geriyan, dev ji malên xwe geriyan û bi çolan ketin, penaber ketin. Ev jî maleke ya navçeya Zirganê ye, nêzî gundê Dede Ebdal e. Mala îsal berhûd jê re dibêjin. Vê tev de hatiye xwarê binin.